Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Birêd min, wellahî û bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn her kesî êkê têkeve vê fîdyo dernakeve heto zengîn bibe bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Yanî çi qasî dên ser te heye tê jê xelas be îşallah, ti ketî tengîyo tê jê xelas be îşallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Xwedê Rebbil Alemîn rizqê te ê bişînê nizanê ji ku derê, yanî ti nizanê ji ku derê vê rizqî ji te re hat ji Xwedê Rebbil Alemîn. Rizqê te ê ji te re bişînê û umûrê te ê biyesirînê, tu ku do herê tu ku do werê, seki bi ê Xwedê Rebbil Alemîn umûrê te yesirîye. Teb'an Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim, Wemen yetewekkel alallah fehuwe hesbuh. Berî gî tikê tewekkel alallah Rebbil Alemîn bê. Ê didiyê tikê el exz bîl esbab. Yonî tikê meselen se'î kê. Rebbil Alemîn dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil însanî îlla ma se'a. Yonî însan êkê se'î kê heta Xwedê Rebbil Alemîn bigên dide. Ewwel sebeb min esbabil rizq huwe teqwa. Yanî berî gî tikê ji Xwedê Rebbil Alemîn bitirsê. Merî ji Xwedê Rebbil Alemîn bitirsê, ê bin emrê gênde rabê û rûnê. Tu ji Rebbê xwe bitirsê? Na. Û tu îbadetliqîyo tu jê re bikê, tu ku do herê, tu ku do werê, tê sekê qopi pîşî te hatî vekirin. Xwedê Rebbil Alemîn qopîyo ji te re vedike vê hesab, ji riziq, Ji ferec tu ku do herê werê seke umûrê te miyesser e bi fedlê Xwedê. Berî gî tê tewekkel elallah Rebbil alemîn bê, ê di diyê tê çi bikê viderê? Tê ji Rebbê xwe bitirsê, tê bin emrê gende rabê û rûnê, zilimiyê xwe bermede, ta'a û îbadetliqiya jê re bike, heta Xwedê Rebbil alemîn li te werê rehmê û tu çi jê bixwazî ji te re bikê û duayê te qebûl kê. Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim ve qale Rabbukum id'ûnî estecib lekum Îzen dua bike û îstîxfar ke û ber Rebbê xwe bigere, tu bi çi qasî bi tengiyê ketî Xwedê Rebbil Alemîn ê te ji vê tengiyê derxîne û rizqê te jî ê bişîne. Tu nizanê rizqê te ji ku do hat. Tu nizanê. Ji te re dike yanî esbab esbab ji te re dike heta riziq ji te re dişîne. Îzen tewekkel elallah îstîxfar ke. Em çi bikin berî gî? Berî gî rû bi rû sed neqlo em ê bibin Estexfirullah we etûbû îlallah Estexfirullah we etûbû îlallah Estexfirullah we etûbû îlallah Îzen royê sed neqlo em ê bibin Estexfirullah we etûbû îlallah Royê sed neqlo. Ê didiyê Ê didiyê çi ye? Vê ayeta em ê rû bi rû bixwînin. Sûret Ed-Duha bi Quran do heye, em ê 41 neqlo royê bixwînin. Sûretek din bi Quran do heye, Sûret El-Waqia. Hevno gî dibin sebeb bi rizqê te bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Îzen Sûret El-Waqia neqil kê bixwînin, royê neqil kê. Meselen Sûret Ed-Duha royê 41 neqlo bixwînin. Bibên Estexfirullah we etûbû îlêh. Meselen royê sed coro we bibên. Meselen ê ayetê din heye winî bixwînin, vê ayeta Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim We men yetteqillah yec'al lehu mexreca we yerzuqhu we yerzuqhu min heythu la yehtesib we men yetewekkel alallah fehuwe hesbuh innallaha baligun emrihi qed ce'alallahu likulli şey'in qedra. Vê ayeto jî bixwînin royê çel yek neqlo îzen Quran bi ê Xwedê Rebbil Alemîn ayetinî hene me ro bixwînê Xwedê Rebbil Alemîn rizqê me ro zêde dike. We zanî çû ye? Meselen Sûret Duha, meselen Sûret Waqia, vê ayeto El Îstîxfar, Et Tewbe Îlallah, Et Teqwa, En Tetteqîllah Subhane we Teala. Yanî esasê her tiştikî tikê ji Rebbê xwe bitirsê. Tike bin emrê gende rabê û rûnê. Wextê tu ji Rebbê xwe bitirsê, tu çi dixwazê ê ê bi te dê. Tu çi dixwazê ê bi te dê ho. Sekin, meselen tu ilm dixwazê, tu yanî tu dixwazê ji ehlil ilm bê, Xwedê Rebbil Alemîn dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim Wettaqullah ve yuallimkumullah Wallahu bi kulli şey'in alîm. Îzen tu ilm tu dixwazê, tu dixwazê înnî tu alim bê, ji Rebbê xwe bitirse, Rebbil Alemîn ilm ê bi te dê. Ê didiyê, tu rizq ji Rebbê xwe tu dixwazê, Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim, Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca ve yerzuqhu min heythu la yehtesib. Îzen ji Rebbê xwe bitirse, Tu ji Rebbê xwe bitirsî, rizqê te ê ji te re bişîne, wekî silev min bi we re gotî. Innî qopî xêrê ji te ro vedike. Ê sisê, tu dixwazê innî tu bi ewliya bê, ewliyaê Xwedê Rebbil Alemîn, çima vê însana di ê bîne ewliya bi çû yanî bi çi til rêk û bi çi til îş bûn ûcaq û bûn ewliya, çû bîn ewliya? Nebîn ewliya illem bi tirsê Xwedê. Illem bi teqwa Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm Ela inne ewliya'Allahi la xewfun aleyhim we la hum yehzenûn ellezîne amenû we kânû yetteqûn Îzen ewliyaê Xwedê Rebbil Alemîn ê ji Rebbil Alemîn ditirsin ellezîne amenû we kânû yetteqûn yanî bi xwe mu'mîn in û misliman in wekî min û te welakîn ji Rebbê xwe ditirsin her yek fedlek ji wana cem Xwedê Rebbil Alemîn heye. Bi çi til rêk, bi çi til merhele meselen bi çi til îş gihîştin vê rêko, vê merhelo? Bi teqwa, bil îman, bi tewekkul ala Allah subhane we teala. Fe îzen heyallah eyî tiştîkî, eyî îş ti ji Rebbê xwe dixwazê, riziq bê, qopî meselen qopîyo ser ûçikî te vebê, ti ku do herê werê umûrê te muyesser e, ji Rebbê xwe bitirse. Û bila tu ji ehlê teqwa bê, bila xof cem te hebe û reqiyê ve mexe, eynê kesî mede, ser filonî filonî dem meke, qurmîş îşê kesî mebe, îla xêr zelik, niyê xwe bike, rojê xwe, zekatê xwe, tu konê here hecê here, emel salîh bike, îstîxfar ke, Quran bixwîne, dua bike, heta Xwedê Rebbil Alemîn tu çi dixwazê bi te dê, yanî bil muqabil tu kê jê bitirsê, Heta Rebbil Alemîn tu çi dixwazî ê bi te dê. Feîzen mîn esbab er-riziq et-teqwa. Sebebê riziq berî gî tu kê ji Rebbê xwe bitirsê. Meselen tu çi heye emelê di ne rind heyî tu dikê tu bêlê û tu berdê û tu îstîxfar kê we en teûd îlallah subhane we teala înnî tu biftilê Rebbê xwe Rebbil Alemîn. Berî gî et-teqwa ê di dîye et-tewekkul alallah we men yetewekkel alallah fehuwe hesbuh. Ê sisê El-îstîxfar, El-îstîxfar, însan Xwedê Rebbil-Alemîn gunê mero af nake heta mero tewbe dike. We min şurût-it-tewbê el-îstîxfar. Ti kê tim îstîxfar ke. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sûnd xwar bi hedîsek innî royê heftî neqlo îstîxfar dike. Hedîsek din heye dibe sed cara. Elmuhim Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me bînî heftî neqlo sed neqlo royê îstîxfar dikir digot Estexfirullah we etûbû îlallah, Estexfirullah we etûbû îlallah. Îzen îstîxfar ke, îstîxfar ke. Sebebê îstîxfar riziq. Sebebê îstîxfar çi ye? Baran dibarê ser me ro. Baran baran sebebê baran wextê tê min ser me ro heva ne rehmetê Xwedê Rebbil Alemîn baran wextê diborê bi îstîxfar tikê îstîxfar kê tikê tewbet kê tikê biftilê Xwedê Rebbil Alemîn heta Xwedê Rebbil Alemîn riziq bi te dê û tu çi dixwazê înnî bi te dê feîzen etteqwa والرجوع الى الله سبحانه وتعالى والعمل الصالح والتوكل على الله سبحانه وتعالى نوکا انسانی ê mirî meselen çi ji me re tê xwestin înnî me re jê re bike? Çi? Edduau lilmeyit welîstîxfaru lilmeyit. Vê di tiştina şer'en mesbût in e. Yanî ti kê dilê xwe vehesînê înnî ti kê îşek bike bo bavkê xwe, dêkê xwe, mirinê xwe meselen ti kê bike. Ê mesbût çi ye? Edduau lilmeyit welîstîxfar. Paşê muteferrîqat, meselen te qurbanek bo ruhê gêndi te kir, meselen te oyetek, tiştikî, sedeqok te jê re kir, îla xêr zalik meqbûl. Welakîn tiştî di esas edduau lilmeyit, tu jê re dua bikî û ê di diyê elîstîxfaru lilmeyit, tu kê jê re îstîxfar kî. We zanî çû? Feîzen, tu rizq dixwazê, dixwazê Xwedê Rebbil Alemîn qopîyo ser te vekê, tu ku do herê were, et-teqwa, el-îstîxfar, et-tewekkul alallah subhanehu we teala, oyetinî bixwînin, dua bikin, ber Rebbê xwe bigerin, ela kullin ê umûrê xwe noye sirê royê çer yek neqlo sûret eş-Şerh bixwînin, Elem neşreh leke sedrek. Ê rizq dixwazê royê sed neqlo bibin Estexfirullah we etûbû îlallah û sûret el-Waqî'a bixwînin. Ew çel yek neqlo sûret ed-Duha bixwînin, hevno bi ê Xwedê Rebbil-Alemîn dibê sebebê rizq. Welakin bilo îmonê te bi Xwedê Rebbil-Alemîn mekin bê û bilo qenaet cem te hebe bi tiştî ti kê bixwînê û tê rizqê Xwedê Rebbil-Alemîn sekê çû êkê ser te bibirê înşaellah bi ê Xwedê Rebbil-Alemîn. Ew kema qal aleyhîsselatu wesselam, Neûzû billahî mîn kullî zîyadetin we nuqsan, Ez naxwazim li we dirêjî bidim, menê melel bi we re çênebe. Bes ê îştîrak nekin îştîrakin qenotê me belo bikin bila mezin bibe înşaellah ecr û sewab digînê we û digînê min digînê giştiko înşaellah û qerîben ekê ser merhelê qurbano denkim Innî meselê qurbano em kê çû bikin û çû nekin ez jî ji we re vê tiştî jî xeber dim û dersikî ji we re çêkim înşallah nêzîkde sibo di sibo bê Xwedê Rebbil Alemîn. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve la ilahe illa ente aleyke tewekkelt ve ileyke enebt ve enne Muhammeden abdike ve resulike sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi Rabbil alemin vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.